Dengê cih, peydabûn û guherîna wî. Huseyîn Muhammed. Di dengnasiya kurdî de cê nîşana dengê paşbidûyî xişok nevzok yê bilerz e. Mebest ji paşbidûyî ew e ku di dema gotina vî dengî de ziman bi paşiya pidûyan dikeve. Mebest ji xişok ew e ku pêşî deng bi temamî tê rawestandin û paşî hêdîka tê vekirin û loma xişînek ji hewayî hewayê dengî derdikeve. Mexsed ji bilerz jî ew e ku di dema derketina vî dengî de perdeyên dengî di gewreyê de dilerizin. Ji bilî kurdiya bi alfabeya latînî her wiha di tirkî û azerî de jî ev deng bi heman nîşanê tê nivîsîn. Lê belê wek di piraniya zimanên latînînivîs vê herfê li cihê k, s yan ç ya kurdî bi kar tînin. Li cihê dengê c yê kurdî hin ziman j, hin g û hin jî cotherfên d, z dinivîsin. Di alfabeya kurdî-erebî de û di nivîsîna farisî û hin zimanên din yên erebînivîs de ev deng bi herfa C tê diyarkirin. Di alfabeya kurdî kirîlî de ev deng jî bi dihat nivîsîn. Di alfabeya dengnasî ya navneteweyî de ev deng bi cotherfên tê diyarkirin berê ew wek dihat nîşankirin. Mirov dikare li vê derê guh bide vî dengî. C. Peydabûna C di peyvan de. Dengê C di kurdî de dikare li destpêk, nav û dawiya peyvan peyda bibe. Destpêk, cam, cer, cêwî, cih, cîran.